Xwedê gundê Qenterê yanê xwe wekî xoziya wê xweş e. Tebîetê wê pir xweş e yanê bilindiya kê. Girêdayî navçeya Mabeta ye. Mabeta. Ha. Yanê bi tebîetê xwe tê xwe naskirin darê gûzê, darê beîvê, zeytûnê. Belê. Wê tê naskirin û çemê wê hindik hene. Mesela wek Berbehewşê heye. Wek Guşguş heye. Qidixê jê ve nêzîk e. Yani gundekî bilindî û xweş. Belê. Niha ji bilî mesela kaniyên tê de hene. Mesela deverên dîrokî wek şikeft der tiştê de hebûn. Bi xwedî e hene li ew heye. Li guşkuş guşkuş hene ez pir ew nizanim yani hevjînê min rind zane wê tiştî. Tevî xwe ez niha teqrîben çend sal hatim wê ew ê. Ji dîrokî wê pir yani kulfetî min pir wê tiştî zane yani. Heye şikayet hene bes ez navê wê min bîr kirine ez nizanim wê çi ye. Yani kevnar pir kêm ne ne pir zêde tê de hene. Belê. Tabietê xwe ew gund mezin e hêjmara xelkê tê de malê tê de. Xwedê ne wer pir mezin e ne pir çûk jî yani teqrîben 170 mal 175 mal tê de hene yani. Belê. Niha di aliyê adet û teqalîdê wê gundî çawa bûn? Xwedê xweş bûn ya adet teqalîdê bê min tedî yani wek malbet Erê ne mirov hin mirovê herdine meselen hin jî cirantî xwe yani xweş yani adeta qeydê însan cîrantî li xwedî hevdî derdiketin.